Belê îro civîneke girîng hebû ev civîna serkirdatiya ENKSê li gel fermandeyê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê bi amadebûna berpirsên hevpeymaniya navdewletî û şanda Fransî û Emrîkî ji bo ku em bizanibin dê vê civînê de çi hatiye gotin û çi rêkeftinek hatine kirin birêz Feysel Yosef berdevkê ENKSê ji Qamişlo ve vê bi me re be ku bi xwe di nava hevdîtinê de beşdar bûye. Kek Feysel dem baş. Dem baş. We helwesta Emrîkî û Fransayê û her wiha helwesta Mezlûm Ebdî di vê civînê de çawa dît? We behsa çi kir? Helwesta hevbendiya navdewletî heger balyozê Emrîka yan ê Fransa ê ku yanî berpirsayetiya hevbendiya navdewletî Giringiyek gelek didin meselayek helwesta kurdî û berî niha jî berî civatê gelekî xwestin ev rûniştin çêbibê. Me erê kir ser civatê ew eno em karibin ew yek helwest bû îro jî berêz Mezlûm Ebdê jî hazir bû. Em karibin birayek helwestek kurdî ava bikin ku bingeh jê re hebin Ne ji bo rokê û di dua demkî bê. Awa ku paşerojî Sûriye heke ev desthilata îro li Şamê bê yan jî ya ku guhestinek siyasî çêbibê piştre bi xelkê Sûrî timamî em wek miletê Kurd carekê piştgir bin ji demokratiyetê re carekê jî em yanî em xwediyê mafê miletê xwe bin piştî dehê sala ji wextê Sûriye çêbûye miletê me bêmaf e yanî tendurê Sûriye de. Me dî yanî guhdanek taybetî girîng gelek balyozê Amerîka û ê Fransa û wek berpirsê nav hevbendiya navdewletî pê hebû û me wek dît yanî birêz Mezlûm Ebdî jî guhdarek taybet pê dikir û guhdarî dikir belê. We çi ji Mezlûm Ebdî xwest yan we çi ji Mezlûm Ebdî re got ku wî guhdarî kir? Yanî ême tiştê me ji Mezlûm Ebdî re got yanî ême me ne îro hê ji levkirinê ewil Hewlêra yek û Hewlêra du heta Dihokê heta levkirina Got bi çavdêriya Amerîkan a 2019, 2020 Encûmena Niştîmanî Kurdî her wextî yek helwesta Kurdî ji ber ku programê wê de ye. Me ber pê da û me berevanî ti kerem me nedayîne. Em ne desthilat in, me karek siyasî û berevanî di ber miletê xwe de dikir. Her wiha bi qasî wêna kelemê ku dihatine pêşiya me binpêkirin, girtiyê me ê Encûmena Niştîmanî Kurdî şewqandina ofîsa ewa ku 2020 grantî Birêz Mezlûm erdê dabû ku hew careke dî dubare bike. Îro jî me tekezî li ser wê kir û me got yanî ev mesele divê bi kar werin. Bi qasî wê jî îro ev gefê ku îro têne ser devera me çawa em biparêzin. Ewa ku tê gotin no encûmena nîşte îro miletê Kurd beşek jê yanî weke dibêjê ne meselê Kurdî girêdayî ne bi Partiya Karkerî Kurdistan ve. Me got yanî em çawa karibin ev mesele çareserîkê jê bikin bi yek helwestekê Çi ji birêz Mezlûm Ebdê yan jî ji PYD'ê wan e. Em çawa deverê xwe em biparêzin ji gef ê der û dor e û em karibin bi aramî miletê xwe careke dîtirê em bihêlin got xweşiyê derbas bê em xwediyê mafê miletê xwe bin. باشە کاک فەیسەڵ بە گوێرەی زانیاریەکان سبەی کۆبوونەوەیەک هەیە لە نێوان فەرەنسیەکان و ئەمریکیەکان لەگەڵ پێنەکە ئێوە بەشدار دەبن لەم کۆبوونەوەیە؟ سبە نا یانی ئەوە پەیەنەکەرە نا یانی ئەم حالێ خوا ئەم وانە ئەم حالێ خۆ درون هەتا نا پەیەنەکە ئەم نەڕونیشتنە و هێ ئەم ئەم جڤاتا گۆ ئیرۆ هێ مە گۆتیە هەنێک جڤاتێ دیترێ ئەمێ بکەن هەگەر بێ و ببێ ئەمێ فرەنسیارە لە باشتە بکەن و بە ئەمریکیارێش. Îro we li gel Mezlûm Ebdî behsa vê yekê kir kanê hing digel peyanekê bicivin yan na? Ê me me gotiye berî wê na yanî heta ku em karibin em peyenekê re bicivin divê ew tiştê ku em lev bikin û grantî jî hebê ji aliyê va kesê ku em em wana ew jî bi me re hazir û Mezlûm Ebdê hê em negihane wê meselê ew pirsgirêkê me divê çareser bibin em ser bisekinin ev civatin dîtirê ku bibin Ew ka em karibin ser va mesela ku em karibin wa pirsgirêka çareser bikin. Ji bo van gotinên ku we pêşkêş kirin di di civînê de, Mezlûm Ebdî çawa bersiv da? Çi got? Yanî Mezlûm Ebdî dibêje ew gotinê ku berê niha girantiya ku me pê dayî em dîsa xwedî ne û dîsa jî em ê guhdar bin ku em karibin bi hevdû re hevbeş bin ku em helwesta kurdî ava bikin. Lê zêdeyî wilo hinek mesalê me dîtirê hene em ê گفتوگۆ بکەن di civatê tê de. باشە ئێوە لەگەڵ ئەنەکەس لەگەڵ پێنەکە و مەزڵوم عەبدی کەی بەیەکەوە کۆ دەبنەوە دادەنیشن؟ ئێمە نەخویایە حەتا نها بەس وێ دیارە ئەمێ هێ جارەک دیترێ بە ئەمریکیا روونن هێ ئەمێ فرەنسیا روونن و بەلکی جارەک دیشی. Bo heger Amerîkiya û Fransiya a xwest em û Mezlûm Ebdê lev rûnin, ewa Bo île ewan bixwazin. Em lev bikin ev. Nabe bebê Amerîkî û bebê Fransiyekان êwe li nav xwetan ko bibin û guftugo bikin? Gelekî piştî ku gelek sal derbas bûn ser levkirinê me re û neçû, em dibînin Amerîkan giringiyek wa Fransî giringiyek wa heye ku ew jî me re hazir bibin, xwedî bin ji piştgirtina levkirina me. Gelekî giring e ku ew piştgirtina ku heger levkirinek jê bê piştgirtina yê bikin, ne piştgirtina levkirina di aliye tenê piştgirtina helwesta Kurdî ku lev bikin li ser seranserî Sûriya de karibin piştgirtina me bikin ji ber wilo em dibînin haziriya wan e giringiyek wê heye. Baş e di daxuyaniya we de hatiye ku hin rêk keftine civînên din hebin. Ev civînê din li gel kê ne? Peyanekê di nav de dibe yan na? Heta niha na, heta niha me gotiye yanî em û Amerîkî û Fransiya û berêz Mezlûm Ebdê yanî ew em karibin wa tiştê çareser em pirsgirêkê xwe çareser bikin heger bû ew nabûn em ê ji nû re be yanî mesela peyenekê em ê em ê li ser bisekinin belê. Xweşbîniyek çêbû di vê civînê de ku taliya talî Kurd bi yek şandê biçe Şamê. Wellahî ême her wextî me pê xweş e wek Encûmena Nîştimanî Kurdî ku em bi yek helwestê herin û her wextî me milê xwe ji bo meselê miletê me û berjewendiyî me danîne. Em her wextî ber pê didin heger aliyê dîtirê amade bê em amade ne. Lê em dibêjin bê ku pirsgirêkê ku heyî di qonaxê derbasbûyî de ya ku li pêşiya levkirine Kurdî ya ku berî pênc sala îro ku yek helwesta me yek manewî gelek tişt muadelê de em careke dî jî ber pê bidin Heke çar roj jî texîr bû, em karibin xwediyê yek helwesta miletê xwe ku bingeh jê re hebe, bira em xwediyê miletê Kurd bin, em dengê miletê Kurd bin seranserî Sûriya bi kesê nav dewletî re û bi muaridîn û dîmoqratiyê Sûriya timamî re. Baş e, eger Kurd bi yek şand çûwe Şam, dawakariyekani çî debêt? Ême em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em xwediyê nerîna Kurdî hevbeş in ya ku ji 2012 ve hatiye imzekirin. Heger ê aliyê dî bi me re ya ne bi me re, Me di Komîteya Destûrî de gotiye, di nav opozîsyonê de, di nav Desteya Tefawudê de em dibînin Sûriyek demokratî, ilmanî, gelek netew, gelek ol, Sûriyek fîdralî ku miletê me tê de bi mavê xwe bi heq bê û ev siyasetê ku berê li ser hatine meşandin, armanckirinayî bêne elandîn û alîkarî bo kesê ku hatine êşandin, tadekirin li wana alîkarî ware bûne. Di civînê de we qet behsa çarenivîs û siberoja HSD, PYD, bibûre YPG û Pêşmergeyên Roj kir? Ême yanî programê me ê ku hê berî çar sala me dest pê kirî, yek jê meseleyê eskerî ne, yek jê meseleyê leşkerî ne. Ew meseleyê leşkerî çawa em karibin di wextekî de em çawa karibin bi hevdû re levkirinekê bikin ku leşkerê rojî beşek bin ji levkirina me û parastina deverê me û miletê me. Çi bû nerîna Mezlûm Ebdî li ser vê yekê çi ye? Di derbarê Pêşmerge Roj qet tiştekê dibêje, nabêje? Di 2020 de got erêniyek hebû bes îro em negihan xal bi xal ser va mesela bisekinin lê me tekezî ser wê programa 2020 kir ewa got meseleyê leşkeriyeke serekî ye tê de. Nerîna Mezlûm Ebdî li ser Mafê Kurd li Sûriyê çi ye? Yanî ew bi xwe dibêje divê mekanîzma bidestxistina mafê Kurd di Sûriyê de çi be? Êwa yanî ew xwe dibînin aliyek leşkerî dibêjin nerînê ku ûn wek partiyê Kurdî em ê piştgirtina wê bikin. Û Mezlûm Ebdê yek ji wayê got cîvatê me hazir bû 2020 ya ku nerîna siyasî bi haziriya Amerîkana û çavdêriya we ewa ku me gotiye eva ku niha min got berî kêrîkê ez carek dî dubare bikim Sûriyek dîmoqratî, ilmanî, fîdralî grantî ji mafê miletê me re hebê destûrê Sûriye de ew siyasetê ser miletê me ku armanckirina wî dihat kirin tunebûna wî ew bêne hilanîn û tawîd bibê ew jî hazir bû ew jî ê ku weke dibêjiyê levkirin got ez ê piştgirtinayê bikim. باش ئەمرۆ لەسەر هیچ میکانزمێکی هاوبەش ڕێکەوتوون؟ ئیرۆ نا یانی ئیرۆ مەگۆ یانی ئیرۆ ئەو پرسگرێکی هەنە یێ ناتنە چارەسەر کرن ئەوە گۆ بەرێ مەسەر کرد بوو گۆ هەو بێنە پێشی ئەنجومەنێت خلالێ بێ فترا دەربازبووی دە بن پێکردن و ئەو تمام دهاتن ئیرۆ ئەم کار بن وا پرسگرێکە حەلکەن و پشتی گۆ رێژیم ئەسەد و بەعس چوو ئەف تشتێ نوو ژی گۆ چاوە ئەم کار بن ملەتێ خۆ بپارێزن ژ با گەفێ گۆت بن بە ئەوایەکی بۆ ئەم کوردێ سوورینە کەس ئەم نەب کەسکی ڤە گرێداینە و چێ نابێ کەسەک تەدەخولێ د ئمورێ مە دە بکێ د ئمورێ کوردێ سووری دە. مرۆڤ دکارە جڤینا ئیرۆ وەکە. Heliyana cemidîna navbera we û Rêveberiya Xweser, navbera we û PYNK'ê de temaşa bike? Ya ez dixwazim ez bêjim Rêveberiya Xweser meselek rêvebirî ye, em awayek siyasî her wextî me dixwest lêvegerek kurdî hebê ku rêvebirî hebê pê ve girêdayî bê, biryara wê lêvegera kurdî li ser rêvebiriyê. Em nebûne beşek ji rêvebiriyê heta niha û heta berî niha çar sal e ji wextê me digot ku em bibine beşek tê de, em nebûne beşek. Ema mesela ê me Em û PYD û ew na em karibin dîsa careke dîtirê piştî va pirsgirêka em karibin lev bikin tiştekî gelek baş Kek Faysal yanî cemidînek di navbera we de heye em hem kesek dibînin û dizanin Kurd hemû jî dibîne. Îro ev cemidîn heliya ev ji hindekî nerm bû mesele. Ême yanî bi aliyê rûniştina me îro bi birêz Mazlûm Evdê re bi gelek zelalmendî me bi hevdu re dawsand ez karim bibêjim. Ev rojê tê jî civatê gotên ez karim bibêjim wê li ser ava bibê. Me gelekî tekezî li ser mesela baweriyê û gavê bi aliyê baweriyê de û yek ji pirsgirêkê got qonaxa derbasbûyî de bûn ne ew bawerî Çê nebû û îro jî em wê baweriyê û gavê ku ji bo baweriyê em dibêjin bê bê avêtin ku bira levkirinek çê bê levkirinek ku miletê me jê razî bê. Baş e, yanî pêwîstan bi çend kobûnewî dîke heye bo ew pirsgiranî ew kêşanê li nêwantan de hin çareser bikirin? Ême yanî mesela ne me jimareyê civata nedanîne lê em dibêjin di demek nêzîk de ge em ev tiştê ku îro me bi hevdu re gengeşî kiriye em ê li ser rûnin Rojane û bi qasî wê jî xet vekiriye di navbêna me û Amerîkana û Fransiya de jî bo em karibin gavê di dua bavêjin û aliyê dî jî ka heta kîja dereceyê amade ye tiştê ku îro di civatê de me ji hev re gotî. Aliyê dî jî divê ew jî li ser lez bikin ne aliyê encûmenê tenê ye. Peyameke we hebû ku Mezlûm Ebdî bigehîne PYNK'ê? Ew tiştê ku em diştexilîn timam bi Mezlûm Ebdê re, ji xwe ew wek meseleyê leşkerî divê bigihênê PYD'ê. PYD'ê pê bike ji ber ku Mezlûm dibêje ez leşker im. Mezlûm got ku ez ê dengê we bigehînime PYD'ê yan jî PYNK'ê. Belê got ew jî me got em ala kul hal ê me jî em li hevalê xwe divegerin wek Encûmena Niştimanî Kurdî. Ew jî wê ilm bide PYD'ê ev tiştê ku me daxwaz kirî. Di derbarê îtilafê de qet tiştek negot, ji ber ku hûn beşek in ji îtilafê jî. Ême em beşek in ji îtilafê û em beşek in jî serxwe di destaya tefawudê de biryar hat girtin di wextê de ku em beşek in bi serê xwe, em navnîşanek in wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji daxwazê miletê Kurd re. Îro em ser di aliye wek berê ew opozisyona ku berê em di nav de careke dî em ê berdewam bin, Ew levkirinê ku kirî xwedî bin jê re ji ber ku ew jî wê tevlî civatê ku bên îtîlaf bê yan xeyrî îtîlafê bê. Lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî bi serê xwe ne wek meseleyê Kurdî. Yanî ne berê jî û ne niha jî îtîlaf rê li pêşiya me negirtiye. Lê wekî dî jî em wek encûmen pêkhatek bi serê xwe ne û em amade ne taybetmendî û berjewendê miletê me tê dibe çi bin em ê bikin. Mezlûm Ebdê, Na, yanî ev mesela me re behs nekirin wela hûn di îtîlafê de ne ya divê hûn tê de bin yan na. Na, ew meselek taybetmendî bi me ve ye. Lê ew taybetmendiya bi me ve nabe kelemek li pêşiya yek helwesta kurdî. Li aliyê din qet ew biya pirsgirêk yanî PYD yan PYNK'ê vê yekê weke asteng dibîne? Ême yanî qonaxa yanî 2020 em salekê man ev mesele ne yanî nebû kelemek li pêşiya me û îro jî hê em û peyenekê lev nerûniştine ku em bibînin ka ew tiştê ku berê li ser hê pê dikin yan na. Gelek spas birêz Feysel Yûsif berdevkê ANKS'ê ji Qamişlo ve tu bi me re bûyî. Spas ji we re.